Hunermend Silêman Hovik yek ji hunermendên Rojavayê Kurdistanê ye, niha seredana Başûrê Kurdistanê kiriye û klîpek li ser pêşmergeyan tomar kiriye. Em ê beşekî ji vê klîpa wî di vê raportê de bibînin. Ji nav kîna ara tîrêjê rojê Ji reva xezeva şûrê demê Nalîneka birîndar tê bi kurdî Dike qêrîn hawar ahîn û gazî û dibêje. Pêşmerge, pêşmerge. Hunermend Silêman Hovik yek ji hunermendên Rojavayê Kurdistanê ye, xwedî ezmûnekî hunerî ku ji salên heştiyan ve dest bi hunerê kiriye û di warê civakî û evînî û netewî de stran û muzîk tomar kirine. Niha jî seredana Herêma Kurdistanê kiriye û klîpek nû li ser berxwedana pêşmergeyan di sengerên şer de tomar kiriye. Ji gundê xwe ez derketim çûm welatê xerîbê. Ber sînga te dinivîsim li wê derya. Hunermend Silêman Hovik bi deng û muzîka xwe dema ku li Rojavayê Kurdistanê dima, şahiyên Newroza di nava Koma Azadî li bajarê Şamê û her wiha li bajarê wî Tirbespiyê û gundê Kêşikê vejîn dikirin. A gundê min ez te dûr im, kul û xemê te ez sotim, ji awazê te re bilûr im, ji evîna te na. Û gelek caran ew rastî astengî û girtinê ji aliyê dezgehên ewlehî yên rejêma Sûriyê ve dihat. Lê tu carî vîn û hestên wî yên netewî li beramberî hovîtiya dijmin nediçilmisî û dima berdewam di xizmeta muzîk û hunera kurdî di warê netewî û civakî de. Hunermend Hovik di sala 94an de ji ber tundiya fişarên rejêmê li ser jiyana wî bêçar bû koçberê welatê Almanyayê bibe. Lê dûrbûna wî ji welat tu carî ew ji welat qut nekir û bi stran û muzîka xwe Evîna welat û hezkirina wî ji xak û sirûşta Kurdistanê û bi taybetî ji gundê wî Kêşikê û bajarê wî Tirbespiyê bi stran û hunera xwe diloran. Cûdî Murad, Ark. Belê ji bo dewletê serbilindî û rûmetê bernedin vê derfetê ew ji bo we ye. Belê ji bo dewletê serbilindî. Belê temaşevanên Arkê niha jî li stûdyoya Arkê me mêvandariya hunermend Silêman Hovik kiriye. Berêz tu bi xêr hatiye destpêkê de pîroz be ev klîpa tenê nû ya li ser pêşmergeyan. Tu ji welatê Almanya hat başûrê Kurdistanê ta ku tu klîpekê li ser pêşmergeyan tomar bike. Nameya te bi riya vê klîpê çi bû? Armanca te çi bû ji vê pêngavê? Belê destpêkê ez gelek spasiya we dikim tîma Arkê bi taybetî spasiya te dikim ku ev roka li gel te ez mêvan im. Ev ne cara yekê ez strana ser pêşmerga çêdikim belkî belam ev cara siya ye ev stran me ser pêşmerga çêkir me xwest pêşmerga bixine nimûnek Ahengek, omîdek, hebûn û nebûna gelê Kurd îro bi Pêşmerga ve girêdaye. Cografya Kurdistan hemî Pêşmerga ve girêdaye. Bi serokê xwe ji tevî ku îro piştgiriya Pêşmerga, Pêşmergeyê herî mezin Serok Berzanî ku îro referandom jî pişwaziya wê dike û dewleta Kurdî em kê destxweşiyê didine serokê xwe yê xweştevî. Belê, di raporta me de me beşek ji wê klîpa te re ji xwe û temaşevanên hêja re da nîşandan. Tiştek hebû bala min kişand. Yanî di wê klîpê de pêşmergeyan di destekî de gulê sor hilgirtibûn, di destekî din de jî çekê xwe hilgirtibûn. Ev bîrokeya kê bû ev fikre û armanca we jê çi bû? Belê ev bi xwe fikra min bû, ramana min bû. Armanca me jê pêşmerge ne bes ji bo şer e û şer bike û bi tivingê, belam pêşmerge dayika wî heye, xwişka wî heye, keça wî heye, jiyanê hez dike, dixwaze jiyanê xweş bike. Ew gulê sor nimûneke bo jiyanê û pêşmerge dixwaze welatekî aram û xweşiyê bide miletê xwe. Di wê strana xwe de jî te behsa dewletbûnê dikir, yanî dev ji vê rêbaza xwe bernedin ji bo dewletbûnê yan jî dev ji dewletbûnê bernedin. Niha jî wek em dizanin di 25 Eylûlê de referandûm heye li Kurdistanê. Te ti kar yan jî klîp li ser dewletbûna Kurdistanê amade kir yan jî di hizra te de ye ku tu tiştekî wisa bike? Belê evna wekû brove bû, kanalekê ji Kurdistanê telefona min kirin got dixwazin tu stranekê ser referandomê çêbikê dewleta Kurdî. Belê. Hema di wê deqê de me destê xwe avêta tembûra xwe, çekê xwe û gotin me ber bi hev kirin û ez çûme stûdyoya Zeman. Ez gelek spasiya wî jî dikim Zaxo got min re hevkar bû. Me stran çêkir, me nimûne hazir kir. Televîzyona yekem me da ark. Belê zor spas. Di her qonaxê de, di her qonaxekê de ji dîroka miletê Kurd rola hunerê helbet heye li ser helwest û nerîn û li ser cadeya Kurdî. Di vê qonaxê de xwesteka te ji hunermendên her çar parçeyên Kurdistanê û hunermendên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Hunermend her çar parçeyê Kurdistanê, taybetî parçeyê Rojava, Gerek erkê xwe rabin her kes kê bi demê re. Ev roka dem dema dewletbûnê ye, dem dema serxwebûnê ye. Serbixweyî Kurdistan got projeka serokê Xoştevî pê rabûya. Em hemî piştgîriyê serokê xwe dikin. Em hemî dixwazin gerek her hunermendek stranekê yan her nivîskarek karibê awazekê, sirûdekê ser serxwebûna Kurdistanê çi bikî bê serxwebûn, bê dewleta Kurdî keramet, kerameta me wê kêm bê di nav mileta de em ê kêm bin. Belê, careke din jî ez pîrozbahiya te dikim li ser vê klîpa te û li ser vê strana ku te taybet jî dabû arkê ji bo referandûm û dewletbûna Kurdistanê. Spasiya te jî dikim li ser amadebûna te li stûdyoya arkê hunermendê hêja, hunermendê Rojavayê Kurdistanê Silêman Hovik. Ez gelek spasiya we jî dikim û me albomek jî bo tîma arkê aniya. Ev ez diyarî we dikim. Gelekî spas li ser vê diyariya te berê gelekî spas berê Silêman Hovik li ser diyariya te û li ser amadebûna te jî li stûdyoya Arkêm gelekî spasiya te dikim. Gelekî spas bo we jî.